Rêveberiya PD bi sedan barhilgirên petrolê bo deverên dibin kontrola rejîma Sûriyê re şandin. Jê derna xwecihî piştrast kirin ku kompanya Qatar ya bi ser rejîma Sûriyê ve diriya dergehê tebqayê rew di çarçoveya proseya veguhestina petrolê bo rejîma Sûriyê bêhtir ji 300 barhilgirên petrolê bo deverên dibin kontrola rejîma Sûriyê re şandin. Heman jê deran tekez kirin ku ne bi tenê petrol ji rejîma Sûriyê re tê şandin. Lêbelê ji bo grûpên çekdariyên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve jî dişînin. Tevî ku gelek caran welatiyên Kurd bûne qurbaniya siyaseta Qendîl û şerê di navbera Qesedê û grûpên çekdar de lê bazirganiya petrolê di navbera her du aliyan de nerawistiyaye. Ev raportên girêdana Rêveberiya PD bi Tirkiye, grûpên çekdar û rejîma Sûriyê re eşkere û tekez dike, di demekî de tên ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê di hejariyê de dijîn. Mehane, 120 milyon dolarê Amerîkî ji dahatên petrolê digihe destê Rêveberiya PD, ku di rastiyê de digihe destê sê kadroyên PKK û bi taybet li cem kadroyê bi navê Elîşêr yê bi benga veşartî ya PKK tê naskirin. Her di heman derbarê de Nîdal Îbo berpirsê aboriyê berê di encûmena Minbij ya bi ser Qesedê ve di çarçoveya beşdariyê di programeka Ark TV de eşkere kir ku ev saleke û Rêveberiya PD petrolê bê beramber ji rejîma Sûriyê re dişîne da ku bandora biryara Qeysar ya Amerîkî li ser rejîma Sûriyê sivik bike. Herwiha Hesedê bi girêdanekî li gel hevpeymaniya navdewletî 11 zeviyên petrolê li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Çemê Feratê ewlehiya wan diparêze. Beriya 2011 ango beriya şoreşa Sûriyê dest pê bike, rojane rejîma Sûriyê nêzî 380,000 bermîlên petrolê derdixist û ev berhem gêşt bû 600,000 bermîl û li gorî aborînas dibêjin ev hejmar ji hejmara rastaqîne pir kêmtir e.